Evşandeye ku ji sê ciwanên Kurd pêkti. Ji Hewlêrê ji navenda çand û hunerê ya Kurdistanê. Ji bo îmzekirina protokola arşîva Kurdî bi Weqfa İsmaîl Beşîkçî ra gihîştin Stenbolê. Ev pirtûk, kovar, rojname û belgeyên derbarê Kurd û Kurdistanê dane ku ji salên 1905 û heta niha. Ji aliyê civaknasê navdar û dostê gelê Kurd, İsmaîl Beşîkçî ve hatine berhevkirin û arşîvkirin. Bi fînans û piştevaniya navenda Kurdistanê dê bêne dijitalizekirin. Beraberî cebejekarî navendî Kurdistan bi huner û kultur. Yekem carek ku navenda Kurdistanê li derveyê Herêma Kurdistanê projeyeke bi vî rengî birêva dibe. Navendî Kurdistan bi huner û kultur pêşkewtûtirîn erşîfî dijîtalî te est bo Kurdistan durust kirduwe û em erşîfa dijîtalî ta kune est bi îngilîzî û bi Kurdî soranî daman mezran dib. Hem Kirmancî bi zimanî Kirmancî erşîfeka durust bikin û zimanî Kirmancî ziyad bikin bo erşîfeka û her wiha navnîşanî Kirmancî ziyad bikin bo erşîfeka. Leberewela modwa navendî Kurdistan bi huner û kultur erşîfekî dewlemend dibe bi Kirmancîş û ême destpêkekeman li rê Weqfî Beşikçî bû be zor spas. Navenda Kurdistanê cihaza veguhestina dijîtal a pirtûk û belgeyan bexşandiye Weqfa İsmaîl Beşîkçî. Her wiha tîma navenda Kurdistanê dê du xebatkarên Weqfê li gorî standardên cîhanî fêrî arşîvkirina dijîtal bikin. Li gorî peymanê dê ev kar û xebat salekî berdewam bike. Ev cihazeke hûn dibînin, ew cihazekî taybet e ji bona pirtûkan hatiye çêkirinê. Em hatine vira da perwerdeya personelê ka me ji bartiya ji Weqfa İsmaîl Beşîkçî em vana perwerde dikin. Her wiha armanc ev e ku em vana hîn bikin çawa malûmatên ji ser van pirtûkan, ji ser van rojnameyan yani ji ser van kovaran daxilê sistemê bikin. Pirtûkxaneya Weqfa İsmaîl Beşîkçî derbarê Kurdan da li Tirkiye û Bakur yek ji pirtûkxaneyên herî berfirah û dewlemend tê dîtin. Di nav koleksiyona Weqfa İsmaîl Beşîkçî da bi hezaran berhemên nuwaze û dîrokî ên bi zimanên Kurdî, Tirkî, Erebî, Farsî, İngilîzî û zimanên din cî digirin. Ji bo netewek arşîv mecûye yani eğer arşiva te tunebe tu nikare qetiştekî bike yani hişmendiye dîrok, çand, huner, zanistî, erdnigarî, sosyoloji çenabe li arşîve ve çedibe. Em niha ev gav arşiva Kurda ya netevî li vê protokolê de yê çebibe. Bi saya protokola navenda Kurdistanê wê ji 20,000 zêdetir pirtûk, kovar, rojname û nameyên pirtûkxaneya Weqfa İsmaîl Beşîkçî bêne dijîtalîzekirin. Bi vî xizmetî wê ji her aliyê cîhanê herkes karibin baweyeke hêsan xwe bigihînin koleksiyona taybet ya Kurdolojiya Mamoste İsmaîl Beşîkçî. Ömer Sönmez, Rûdaw, Stenbol.